Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û etbaî wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja di bernamak nû ya eşîrên me li welatekî nû li herêmek cûda em îro dîsa li pêşberî we ne. Wekî tê zanîn dema ku me dest bi van bernama kir yê eşîrên me armanc û hedefa me me got înşeallah heger şert û merc musaid bin bernamê xwe ji xeyr Kurdistana Bakur yanî ya Tirkî me got armanc û hedefa me got şert û merc musaid bin li çar perçê Kurdistan em ê bernamê xwe saz bikin. Wekî hûn me dişopînin ev çend sal e li Kurdistana Bakur bi dehan bernama me saz kirin. Yanî ji Çewlîkê bigire heta Colemergê, heta Rihayê, heta Amedê Herêma Kurdistana Bakur bi gelek eşîra re, bi serok û pêşkêşê gelek eşîra re rû bi rû me hevpeyvîn kirin, di derbarê eşîrê wan de me temaşevanê ezîz cenabê we agahdar kir. Bi Kurdistana Sûrî ji ber ku gelê Kurdistana Sûrî, gelê Kurd penaber bûn, muhacir bûn, ji welatê xwe derketibûn, me li Tirkiyê bi wan re di derheqê herêm û eşîrê wan de hevpeyvîn kir. Îro di bernama eşîrên me de em li perçak Kurdistana cûda, li Kurdistana Başûr in. Got, Bi navekî xwe yî di dibê Kurdistana Iraq, em li perçê Kurdistana Başûr in, em li herêma li parêzgeha Mûsil in, li parêzgeha Mûsil em li gundê Til Edes in, mêvanî Ezîz di bernama me de me kirin mêvan. Mêvanî ku hayê wan ji herêmê di derheqê herêmê de, di derheqê eşîran de, di derheqê dîroka Kurd de, di derheqê pêşkeş û serok û rêzanê gelê Kurd de bi rastî jî şareza ne. Me nav û dengê wan bihîst, me xwe li wan girt, deriyê xwe yê gundê xwe ji me re vekirin, em hatin bûn mêvanê wan, nuha mezûbantiya me dikin, me xwest Îro di derheqê Kurdistana Başûr, gelê Kurd, eşîrê Kurda de wan re hevpeyvînê bikin. Temaşevanên hêja li civata me bi rastî jî mêvanê bernama me Mamo Salih Yunus bavê Yarif heye. Mêvanê me yê yekemîn e ji Mûsil e, ji parêzgeha Mûsil. Gundê Mînarê û Til Edes li van gunda dirûnê. Li tenişt wî Kek Fexrî Kîkanî heye. Kek Fexrî Kîkanî hûn ê binasin bi nav û denga ew jî di nava Başûr de jî li Bakur jî tên naskirin, li Rojava jî tên naskirin ez bawer im. Ew jî dîroknas e, şareza ye di warê dîrokê û eşîran de. Li tenişt minî rastê kek Hesen heye, mezûbantiya me dike. Du kek Îbrahîm li tenişt hev in. Mêvanê bernama me ev in. Hûn hez dikin ez zêde dirêj nekim. Hûn bi xêr hatine bernama me hemû. Mamo Salih nexasim cenabê we bi xêr hatine. Gelekî bi xêr hat û ser çava û ehlen we sehlen li gundê Minar û Til Edesê. Û em ricayekê ji Xwedê dikin we wefq bike Xwedê ji we razî be. Û me bisitirîne û we jî bisitirîne. Amîn. Kek Fexrî hûn jî bi xêr hatine. Hûn jî bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be. Her ji bakur heta başûr hûn û welatê xwe ne û ser selam Xwedê ji we razî be. Em keyfxweş in bi hatina we. Xwedê ji we razî be. Derfet dayê me em bi kanalê Rêber re baxivin û bipeyivin. Kurtêkê li ser dîroka Kurda û Gîkan baxivin. Xêr be. Xwedê ji we razî be. Kek Hesen hûn jî û kek Îbrahîm jî hûn bi xêr hatine bernama me. Ji xwe em li mala xwe ne çar perçê Kurdistan. Mal bi xwedî be, mala gelê Kurd hemûyan e. Ji ber wê. Me xerîbî jî nekisand bi rastî bi mazûvantiya we, Hûn mala xwe ne, mêvantiya xwe. hûn mala xwe Me ne, xerîbî û nav nekişand. miletê xwe ne, û nav eşîra xwe ne. Xwedê ji we razî be. Mamo Hecî hûn baş in, selamet in ehlê we, derdora we. Elhemdulillah. Rewşa Kurdistan baş e. Etqed elhemdulillah em xêr û selamet in û me dibê hûn jî bi xêr û selamet Xwedê ji we bin. razî be. Perçeyî di Kurdistanê her çar bi xêr û selamet bin. Elhemdulillah. Silavê we dibihîzin her çar perçe jî, guhdar dikin ji xwe. Em gelek silava li her çar perça dikin. Xwedê ji we razî be. Mirov mirov. Belê. Bi rastî Mamo Hecî bi zû di me nav û dengê we bihîstibû di warê dîrokê diyê eşîra digon şareza ne. Bes mixabin qey ev jî qederek me kurda yî bêtir bi erebî hûn şareza ne. Yanî li gor bihîstina min hûn kurd in bes bêtir bi erebî hûn şareza ne di gotinê de. Rast e. Çima? Lê çingî me bi erebî xwend. Belê. Her ji îbtîdaiyê, merhala îbtîdaiyê ji biçûkatî dê heta merhala camîê. Yanî ez bi xwe min hemî bi zimanê erebî xwend. Giş bi zimanê erebî min xwend. Û min tarîxa erebî xwend. Û şi'rê erebî di wextê wê de, wextê emrê min tu karî bêjî 20 sal bû, 23 sal bû, min 12,000 şi'rê erebî min hifiz kir. Maşallah. Sersing 12,000. Û tarîxa erebî her ji cahilî berî pêxember û sîra nebewî silabit Xwedê lê be û xulafa er-raşidîn yanî Ebû Bekir û Umer û Uthman û Elî Xwedê ji wan razî be û tarîxa emewî li Dîmeşqê. Erê. Û tarîxa Emewî li Endelusê û tarîxa Buweyhî û Silcûqî û Mexûlî û Uthmanî yanî giş min bi erebî xwend di wextê wê. We gelek îstîmal kirin ev tarîx. Erê yanî min gelek îstîmal kir û tu zane hişê min wiha jî ne wekî ewil e. Yanî Xwedê sihet û afiyetê bide we û em her sax bin. Celtê li min xist. Meîda min ne sax e, qolonê min ne sax e û ez jî extiyar bûm, hişê min wek ewil nemaye û min hemî bi erebî xwend, tu zanî zimanê kurdî mehzûr bû. Yanî memnû bû ew çax. Memnû bû, memnû bû tu hema. Dema xortaniya we de memnû bû. Ebeden memnû bû heta sala 2003. Yanî yek nedişiya ji 68ê de heta 2003. Tu newêrîbû yanî kitêbek kurdî bixwînî hema tune bû. Hema nivîstin tune bû. Ji xwe kitêbê kurdî tune bû memnû bû. Yanî yê hebû jî vedişartin ji tirsa. Vedişartin tune bû tune bû. Fe me tarîxa erebî xwend. Hinek cara tarîxa erebî tu zane wek ereba gotî murûr el kîram. Belê. Wa terreq dibe qala Eşîre Kurda dike yan qala qayîdekî Kurdayê hêja dike navê Selahedînê Ew jî li gor xwe li gor xwe behs. Ew jî em gor xwe behs dike. Yanî ew leno tarîxa erebî ye. Fe tarîxa kurdî min nedît de ez bixwînim. Belê. Û hege hema jî min newêrî bû ez herim meselen mektebakê, Konferanskê bide, qutabxanakê ez bêjim ka vê kitêbê bifiroşmin yan vê kitê te newêrî bû. Belê. Fe ewa me gi zimanê erebî bû û tarîxa kurdî jî yanî tarîxa kurdî jî tarîxek muqeyed e. Belê. Yanî tu zanî kurd cinsê arî ne. Teqrîben berî 1500 salî heta 2000 sala berî zanîna Îse pêxember ji etrafê Nehr Rayn. Belê. Hatin hevaba Îranê, ma navê Îran çima bû Îran? Nisbeten yanî cinsê arî û bûn du şiq. Wek Romê bû du şiq. Qismek ji wan jî çûn şemalê Hindê. Erê. Û qismek jî hevaba Îranê. Fe Kurd û Purs, tera ew heqîqetiya wê Purs e, ne Furs e. Belê. Dibînit vê wekalet Pars el Îranî ye. Ew Furs e bi zimanê Erebî. Bes bi zimanê Arî. Purs. Purs ji wan re dibêjin. Purs û Kurd. Belê. Tarîxa de yanî qisma min di hev in. Ji qewmekî tên. Arîn ji qewmekî. Qewmekî tên. Û tu zanî wekî ilmê dînî dibêje. Wekî ilmê dînî. Erê. Nuh pêxember yanî bapîrê me di duwê ye piştî Adem. Rast e. Lêno sefîna wî wextê bû tofan û çiyayê Cûdî resû bû. Westewet ale Cûdî. Belê. Nûh çar law hebûn, Sam û Ham û Yam û Yafeth. Yam ewî tofanê di xeniqî, xeberiya bavê xwe nekir. Erê. Tu kari bêji aq bû, yanî ne mutî'î bavê xwe bû. Qale seawî îlâ cebelin ya'sîmunî minel mâ. Belê. Bavî wî kir û nekir, Jêr got, Lakê min la asime li emrîllah. Fayde nekir. Du mayîka wê, we hale beynehuma el-mewcu we kane minel-mugraqîn ew xeniqî, sê law û duwî man, Ham û Sam û Yafit. Îcar cinis heyî Samî û cinis heye Hamî û cinis heye Yafitî. Belê. Her sê lawid Nuh. Em karin bêjin cins el-asfar yanî Sînî û Vêtnamî û Kambodî û Yabanî û Kûrî û Taylandî û Filipînî û û Turk û Cûc û Macûc û Xezlexî û Fixşax û gelek in. Evane giş Cinsê Yafithî ne. Belê. Û heta hinek yanî muerrix. Muerrix ne ne muttefiq in. Erê. Ew em karin bêjin not is-sedî Kurd Yafithî ne. Deh is-sedî hindek dibê na Samî ne. Belê. Înce Xwedê pê alim e. Lê tu zanî tarîxekî ji mêj ve ye. Rast e. Bes em dişên bêjin yanî Kurd arî ne cinsê Yafithî ne. Belê. Tu zanî Samî Ereb in. Û Benî Îsraîlên û Keldanîne û Aşûrîne û Amorîne û Aramîne û Suryanîne û Vîniqînîne evana û Ekedîne evana cinsê Samî ne. Erê. Û cinsê Arî tu zane Kurd in û Furs in û Firinc in. Erê. Û cinsê Siksonî ye û Cirmanî evane Yafetî ne. Û Hamî Efrîqî ye. Belê. Efrîqîya Sewda yanî merûf in nav alemê de ji nahiya porê wan, nahiya diranê di wan, bêvli di wan, difni di wan, bêvla wan, guh di wan biçûçikê ew in yanî Efrîqî ne. Evana ziriyeta Ham lawê Nûh in. Îca hege wek ulema id bîe gotî hege ji nahiya heraretê bi û ji nahiya cew bi bîe bi şiklê wan waye bi reş bene û diranid wan fîqên û guhid wan biçûkên û porê wan weke wek hiriyê ye û û cildê wan ji jor ve reş e û ji daxil ve spî ye û elyevid wan jî bi spî ve ne. Eva yanî tavê ulema ye. Bes em tiştê bi ilmê dînî em zanin vê vana hamî ne. Ala esas bavî wî dua lê kir. Bavî wî dua lê kiriye. Bavî wî raketî bû û ala esas kirasî wî ser çûbû û ewreta wî xuya bû. Fe wextê Ham ewreta bavê xwe dît pê keniya. Bavî wî jî di navê ne raketî bû û ne ra yanî wekî xulmaş bû. Sam û Ham, Sam û Yafith dibên rabûn birayê xwe Ham. Got tu çawa kirasî wî kişandin ser. Got tu çawa bavê xwe dikene. Deng çû Nûh. Dibêjin ustûrî ye, rast e, ne rast e, dibê Nûh dua lê kir. Got înşellah lawkê min, zuriyeta te bibin xadim û xulamit, zuriyeta Sam û zuriyeta Yafet. Erê. Îca hege wa bû hege ne wa bû. Wa hatî gotin. Erê. Bes em dişên bêjin Ham aq bû. Ne mutî'î bavê xwe bû. Aq bû. Welihada bavî wî dua le kir û Xwedê pê alim lê eno tarîxek dirêj e. Femewca arî wextê hat Perçakiç Arya li hevava Îranê û Anadolê. Erê. Û perçak jê çû şemalê Hindê. Şemal hûn dibên başûr yan bakur? Em dibên bakur. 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 A bakurê Hindê. Erê. Ew jî cinsê Arî ne. Fe tu zane Îranî û Kurd qisma min hev in. Belê. Yanî ji nahiya tarîxî û ji nahiya cins, cinsê arî ne. Fe gotî heba ez wextê ji te re behs dikim. Erê. Berî Îsa pêxember e. Yanî berî mîladê em dibêjin. Berî mîladê ji 2000 ji 2000 û heta 3000 sal e. Erê. Fe miletê Kurd yanî miletê Kurd şivana ye. Gotî bûn û kaşî bûn û sobarî bûn û lolobî bûn û kaldî bûn û nayrî bûn û mîdî bûn. Belê. Gotî teqrîben 2500 salî berî zanana Îsa pêxember bû. Yanî evê wan navê wan jimart ama hecî ev qewmeyek ji wan pir bûne. Erê evana şimêj ve ni gelek. Gotî û kaşî û nayrî û sobarî û kaldî û lolobî evana eşîretid şimêj bi şimêj bi şimêj bi miletê arî bûn. Min fehm kir. Evid hatin evid hatin aliyê çiyayê Zagrosê û û wego bakûra Hindê li wê mintiqê. Tu zanî ji Efxanistan û Pakistan û eva gi daxilî wê ye. Fevana gelek ji mêj ve qedîm bû. Bes ke miletê me Kurd, miletê me Kurd em bi zat mîdî ne. Mîdî ne. Belê. Mîdiya 700 salî berî zanana Îsa. Belê. Dewletek çêkirin. Em ji wan re li Kurdistana Kurdistana me Bakur dibên Med. Med. Eh. Bi erebî me xwendiye yanî dibên mîdî. Mîdî. Cem dibên Med. Med. Ha. Rast. Ma çima dibê Amed. Eh, rast. Amed. Madî. Ji wir tê belkî. Ha, tu karibê Mad. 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 Mîdî cem e. Mad. Yanî qewmê miletê Mad. Belê. Fe 700 salî hinek dibêjin 713 sal e berî zanîna Îsa Kurda dewleta xwe çêkirin. Melikê Kurday ewil. Belê. Yê ewil navî wî Dîko bû. Dîko. Dîko. A. Îgrîqî jê bêjin Diyokis di kitêba de. Erê. Yanî melikê Kurday ewil Dîko bes Îgrîqî wekî tu bêje Yonanî Erê. jêr dibêjin Diyokis. Diyokis. A. Ha. Ewî tesîsa dewleta Mîdî çêkir. Belê. Yanî damezrakarê Medê bû dewleta Med. Û dewleta xwe weke bi erebî gotî wesî kir, pahn kir. Pahn kir, fireh kir. Hanê min got zimanê kurdî. Na xweş kurdiya te. Kurdiya te jama xweştir. Erê. Piştî emrê Xwedê kir Dîko, Diyokis. Kurê wî hat Firawirtîş. Firawirtîş. A, Firawirtîş. Belê. Ê ma tu zanî zimanê erebî. Çawa xwesnav bîra hacî belê. Firawirtî jî hukmê xwe qedand ku rê Firawirtî şî hat ev melîkê qewet kî exsar. Kî exsar. Kî xisro kî exsar. Cêr bêjin kî xisro kî exsar. Erê. Ev ye melîkekî hêjayê hêja bû û gelek tewessuî kir û tehalufek çêkir bi melîkê Keldaniya re Nebûbilasr el Babil el Hille. Belê. Nuha jê divê muhafazat Babil Hille el Bindîniya Bexdayê. Belê. El Bindîniya Bexdayê. Başûrê Iraqê. Ha. Belê. Dewleta Keldanî. Erê Keldanî tarîxê cî derbas bin. Ha, lêenû Aşûrî li Mûsil bûn. Erê. Mûsil bûn û heta Anadolê, heta Ava Spî, heta erdê Îlamê. Aşûrî împeratoriyek mezin î qewetî qewet bû. Femelikê Kurda kî Exsar, kî Xusro tehalufek çêkir. Bi melikê Peywendiyek çêkir. Belê. Keldaniya re Nebûbilesr. Erê. Her du ka bûn yek, her du bûn yek û hêrîşa xwe dan dewleta Aşûrî, El Mîsil. Ji bo tune bikin. Erê erê. Û dewleta Aşûrî hedimandin. Erê. Sala 612. Berî zanîna Îsa. Belê. Berî Îsa bê dinyayê Erê. bi 612 sale dewleta Aşûrî hedimandin. Kî Xisro melikê Kurd e Erê. û Nebûblasir melikê Keldanî ye. Erê. Koriş, Korişê Exmînî, lawê Birşan. Belê. Ev ye lawê xwişka Îca îca wextê kî Xisro emrê Xwedê kir, kurî wî hat. Lawî wî Eştiyak. Erê. Bi ew ê bi Îgrîqî jê bijin Eştovîko. Erê. Eştiyak dibû xalê Koriş. Xalê Korişê Exmînî bû, birayê diya wî bû, birayê dêka wî bû. Erê. Koriş rabû înqilab, înqilabek li xalê xwe çêkir. Dewleta Kurdî hedimand sala 505 berî zanîna Îsa. Yanî Kurda hukum kirin Mîdya, hukum kirin 150 salî. Belê. 150 salî Kurda hukum kir, hukum kirin. Belê. Hukmekî kamil kirin 150 salî. Di wextê Eştiyak de, Eştovîko, Korişê Exmînî înqilabek Erê. li xalê xwe çêkir û Dewleta Kurda hedimand. Dewleta Kurda hedimand. Erê. Îca bû dewleta Exmînî a Ecem, a Furs. Erê. Erê. Û ma Furs dewleta Exmînî û dewleta Firsî. Ha? Û heta dewleta Sasanî da ê ewiliya wan Ezdeşîr bû Erdeşîr heta gihîşt Yezdecird lawê Şehriyar Erê. lawê Hurmiz lawê efwen Hurmiz efwen Yezdecird lawê Şehriyar lawê Eberwîz lawê Hurmiz lawê Kîsra Enûşêrwan lawê Qubad lawê Feyrûz Xan. Hedimî zemanê Umer, Îmamê Umer de, şerê Qadisiyê de dewleta Sasanî hedimî teqrîben sala 15 li şer li ser şazdeyî hicrî dewleta Sasanî jî hedimî. Bes dewleta Kurda 550 salî berî zanîna Îsa. Ji ber vê çendê, ji ber vê çendê tu dibînî Kurda tarîxa xwe nenivîsand. Nenivîsand. Man bindest li vêrê bûn Furs. Erê. Li vêrê Rûm bûn. Li vêrê Rûm bûn. Miletê Kurd gelek zulmî dît. Belê. Tu heta bêje va 2500 sal. 2500 sal. Yani beriya İslamê jî zulm dît. Erê erê. 2500 sal Miletê Kurd bin dest in heta em di îro derketin. 2500 sal ne hindik e. Rast e. Fe wê kî tarîxa Kurdî binivîse? Tarîxa Kundî, tarîxa Kurdî siye rub'ê wê, sê rub'id wê wenda ye. Sê rub'a tarîxa Kurdî wenda ye. Wenda bû. Ma wê kî binivîse? Rast e. Muerrix Di dîroka binivîsin. Tu nebû binivîsin. Şerefxanê Bedlîsî rehmeta Xwedê lê be. Yanî sala 1597. Erê. Şerefname tekmîl kir. Yanî gişî berî 400 û Şerefname jî pir ne dewlemend yanî ne zengîn. Ne dewlemend bû. Ne dewlemend. Ciwamêrê mîreke di Bedlîsê bû. Berî 420 sala yanî ne tarîxek ji mêj ve ye. Fewextê dewleta Kurdî hedimî, Kurd bûce dijminatî di nav bêna dewleta Farisî de, Sasanî, û navbeyna dewleta Romanî Bîzantî. Erdê Kurda bû mesreh el emeliyat. Yanî wekê tu bêje Kurd li nav nigav çû. Belê. Yanî çi herba di navêna wan çêbû di erdê Kurda de bû. Ê mizerre digihîştê miletê Kurd. Miletê Kurd bû. Gundê wan xerad bû, însanê wan. Gundê wan xerad bû. Bajarê wan. Malê wan diçû. Zilamid wan bi zor dibirin eskeriyê. Ji xwe Emo Hecî yanî malûmê we jî dibên evê di dirêjiya tarîxê de evê xwînmij Dibê tu carî li ser erdê xwe şer nakin. Li erdekî di şer dikin. Yanî dibê zerarek ziyanek hebe dibê bera ji wî erdê re. Ana jî were yî. Bi nav hêzên emperyalîst tên li coğrafya me şer dikin. Ana jî waye. Yanî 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 miletê Kurd zulmiyek dît, zulmek dît tu beşerê li wecihê erdê. wek miletê Kurd zulm nedîtiye. Mamo Hecî, we behsa dîroka Kurd kir, ji xwe rast e, tesbîtê we dijî de ne. Yanî dîrokek wan î berfireh û bi cilda û gêtevî neslê wan jê îstîfade bike, bê ji va bav û bavpîrê me û dirêjiya tarîxê dê ev ev karkirinê kêm in, yanî hema hema me re karibê tune. Bes gelek dîroknas jî ji nav wan derketine. Yanî dîroknas nî tedî ê tarîx nivîsandine. Tarîxê qewmê di nivîsandin û a xwe nenivîsandin. Ew bi xwe jî bi eslê xwe bi kurd in. Rast e. Nalê Îbnu Xelkan. Bi eslê xwe kurd e. Belê. Bi eslê xwe kurd e. Îbnu Kesîr, Îbnu Esîr. Îbn el-Esîr el-Cezrî. Îbn el-Esîr el-Cezrî Cizîra Botan e. El-Kamil fi Tarîx. Yanî tedî çiqas dewlemend e. Û tê di pirsa behsa Kurdan hindik heye yanî hema hema mere kar. Ge behsa Ereba dike. Û Îbnu Xelkan jî hema ge behsa Ereba dike. Fe miletê Kurd zulumî zulmekê yanî tu milet li wecihê erdê wek Kurdan ne zulumîn û heta îro. Heta îro belê. Heta îro. Yanî alem gibûn dewlet. Belê. Alem giş heqê xwe stendin û alemê giş hurriyeta xwe stendin. Yani zimanê wan heyî, dîroka wan heyî, perwerdeya wan Heta Efrîqiye. Efrîqiye berê berê wextê hiqûqel însan tune bû, nebû. Tera Efrîqî dihatin firotin wekî sûka pez. Rast e. Wekî sûka pez dihatin firotin. Alemê wan dikirî pera. Bi milyona birin. Nuha Efrîqî bûne Zêdeyê 45 dewlete heta 50 dewlet. Efrîqî. Miletê wehîd ê bi tenê li dinyayê maye bê hiqûq û bê dewlet bis miletê Kurd. Yanî ev jî tedî ev milet heger ji cîkî di ji coxrafyak di hatiba vir me rê bigota da xerîb bûn kesî cî yanî ê erdên jî Kurd. Dîgel ê erdên jî bê maf mane. Îmanê tu zanê Subhanallah yanî meşîeta Xwedê wextê tiştekî ew dibe yanî ji dinyayê gişî ji dinyayê hemî yanî Kurd bûn bûn cîranit Ereba û cîranit Tirka û cîranit Furs û hersî jî haqidin li Kurda. Belê. Hersî jî yekî Kurd nerehimandin. Yanî heçê hat nego bavê te çawa ye. Heçiyê tê dibê deyka te çawa ye. Kesek nabêje babê te çawa ye. Yanî Furs jî gelek zulmî li Kurda kirin. Wextê dewleta Îslamî hat, wextê dewleta Îslamî hat, tu zanî pêxember silamet Xwedê lê bin Cezîra el Erebîye nehat der. Rast. Piştî emrê Xwedê kir sala yazdeyê Hicrî Ebû Bekir hat Ebû Bekir Sidîq Xwedê jê razî be Ew jî bû hurûb ridde, eşîretid ereba asê bûn li zikatê û asê bûn hineka got em mêjê nakin û hinek esbabit siyasî jî tê hebûn. Şerê xwe xwetiyê dest. Ebû Bekir hem du sal û sê çar heyvê xwe qedand hem El Cezîre El Erebîye derneket dûr. Zemanê Umer de Fituhat çêbû. Rast e. Şerê Yermûkê li erdê Şamê, Bîladê Şam. Rast e. Û şerê Qadisiyê Rast. li erdê Iraqê. Meşhûr in her du. Rûmiş erdê Şamê qewirandin û Furs jî ji erdê Iraqê qewirandin û dewleta Îslamê di zemanê Umer de seytare kir û zemanê dewla Emewî de gihîştin heda hidû heta hidûdê Sînê. Wer kek Ehmed wer. Gihîştin heda heta hidûdê Sîn. Erê. Dewleta Erebî. Her şi zîfafê muhît. Belê. Xêratine. Xêratî. Her şi muhît el Atlasî tu heta bikî hidûdê Sînê te ra dûr e. Erê. Û ruqetek cografî wasi e. Heta dibên zemanê Harûn Reşîd wextê ewr li ezmana dî taf. Erê. Jêr digot tê her ku. Barana te wê her erdê. Erê rast e meşhûr e. Yanî yanî hindî hind Meşhûr e. hindî hind ruqeta wê cografî wasi. Rast e. Fe Ereb hatin te ra Kurda muqaweme kir. A rast e. Muqawema ceyşa Îslamî kirin di zemanê Îmamê Umer de. Rast e. Û El menteqa Helewanê û Şehrezorê wan û miletê Kurd muqawema ceyşa Usman ibn Effanî kirin, Xwedê jê razî bi, muqawema wî jî kirin. Piştî wê bû dewleta Emewî. Dewleta Emewî tu kare bêje hinekî hinekî muameleta wan bi Kurda re baş bû. Çimanê li'ennu deyka Merwan Merwan yanî du mayka xelefid yanî xelîfid Emewî bûn. Merwan îbnu Muhammed îbnu Merwan îbnu Hekem deyka wî Kurd bû. Deyka wî Kurd bû. Belê. Yanî tu karî bêjî eleqeta Emewiya bi Kurdan re. Yanî ji tesîra wê hebû. Yanî hebjikî baş. Ji ber xalanî wî. Me'el ilim. Me'el ilim. Xal û xwarzê bû. Me'el ilim Kurda hinde şîr bi ceyşa Îslamî re nekirin. Erê. Yanî dîtin dînekî heq e. Û dînekî hêja ye. Ya bajarê wan bê herb teslîm bû. Aha, yanî teqrîben yanî ycûz ewa yanî piçekê muqaweme kirin. Rast e. Lakin gib sulman bûn. Rast e. Gib sulman bûn û daxilî dînê îslamê bûn û Kurda gelek ji dînê îslamê dikir. Rast e. Wextê Kurd bi sulman bûn hema bi dîn girtin. Keda wan di ber îslamê de pir in. Keda wan gib û bi sulmanetiyê re. A, rast e. Gib û sulmanetiyê re. Yanî yanî tu eger lê bikişîne yanî Selahedînê Eyûbî Selahedînê Eyûbî ciwamêrî ji eşîra Hedban e. Belê. Ji minteqa Gunco û Diwîn nêzîkî hudûdê Ermîniye û Ezrebîcan. Belê. Ciwamêrî Şwêrê bû. Bavî wî Necmedîn Eyûb. Erê. Ji zilamid dewle Şedadîye bû. Mihemed Şedad îbnu Karto. Erê. Lawê Karto. Wextê Selacîqe Turk dewleta Şedadî hedimandin. Erê. Necmeddîn Eyûb babê Selahedînî riya xwe girt ew û birayê xwe Esedidîn Şêrko. Erê. Hat hat Tikrîtê. Bû waliyê Tikrîtê. Û Selahedîn li Tikrît bû. Îca tarîxa Selahedîn dirêj e. Belê. Yanî hinek dibêjin emrî wî sê roj bû. Hinek dibêjin emrî wî rojek bû. Wextê babî wî û apê wî ji Tikrît hatin der. Lêno zilamekî tabi'ê xelîfê Ebbasî te'deyî li jinkekê kir. Erê. Esedidîn Şêrko rabû ew zilama kuşt. Wextê ew zilama kuşt, elaqeta xelîfê Ebbasî bi Necmedîn Eyûb re Erê. û Şêrko re betil bû. Fe mecbûr bûn rabûn ji Tikrîtê bar kirin û berê xwe dan Îmadedîn Zingî lawê Aqsinqer. Erê. Ew jî Turkman bû, Turkman bû, Silcûqî bû bes mucahid bû. Herba wê çaxê herba Selîbiya bû. Belê. Fe gihîşt Îmadedînê Zinkî û Îmadedînê Zinkî gelek qedr û qîmetê wan girt. Heta wextê babê Selahedîn mir emrê Xwedê kir, yanî keennema Îmadedîn Zingî bû babê Selahedîn. Erê, gelek Yanî gelek lê miqate bû cara yek carê. Bes piştî wê wextê Îmadedîn Zingî El-Qel'a Cu'burê xulamekî wî, xadimekî wî xedrî pêr kir, pişêv li ser dilî wî rûnişt û bi xencera pê ket, wî kuşt. Sala 541 hicrî. Erê. Îca kurî wî hat, Nûreddîn Mehmûd. Ê ev Cami'un Nûrî li Mûsilê kiriye, ewa minara wê hewa xwar. Erê. Cami'un Nûrî, eva Nûreddîn Mehmûd. Lawê Îmadedînê Zingî ev camia lê kir. Belê. Nûredîn Mehmûd hem zilamekî çak bû, ne weke bavê xwe bû. Belê. Bes zilamekî çak bû. Piştî wî îca Seyfedîn Xazî ziîf bû. Piştî birayî wî mir Nûredîn Mehmûd. Esededîn Şêrko teqrîben salekê ma sultan. Emrê Xwedê kir. Îca Selahedîn bû sultan. Îca me navê bû. Meqseda min çi ye? Belê. Zemanê Ebbasiya de gelek tehdeyî li Kurda bû. Belê. Wextê dewla Ebbasî seqit bû Mexûl hatin. Mexûl hatin. Cengîzxan û lawê Cengîzxan gihîştin vêrê. Holako lawê Tolî lawê Cengîzxan. Moxolî em ji wan Mexûl. Ji Mongolya hatin ji Qereqormê. Moxolîstan. Erê asîma wê Qereqorm. Yanî welatê Kurda îbahe bû. Pir zulm kirin wan jî. Zulmek li Kurda kirin ne serî heye û ne binî heye. Yanî dîroka wê hemû Hecî mere dixwînê, mere dibê xwezî min nexwenda. Ebed. Wextê tu dixwînê tu dibê xwezî ji xêra Xwedê re min nexwendibe. Silcûqiya jî. Boyhiya jî berî Selcûqiya, Boyhî Rast e. Deylem bûn. Sukanî cîbal bûn. Belê. Yanî xelkê çiya bûn wek tu bêje. Deylem. Belê. Boyhî. Ewan jî gelek zulmî li Kurda kirin. Yanî ema Hecî biborê yanî ew Moxolî ne li Kurda tenê li alema Îslamê gişî kirin. Alema Îslamê. Bes pir coğrafya Kurda ket ber. A. Li Ereba jî kirin, li Tirka jî. Yanî neyarê Îslamê bûn. Ji bo. Da pêşiya xwe herş Mongolî ye. Belê. Sîn istihal kir. Sîne istihal kir. Belê. Hindê istihal kir. Pakistan û Bangladeş tabiî wî bûn istihal kir. Rûsye istihal kir. Da Rûsye. Heta hema hecî min cîkî dixwend dibê Cengîz Xan dibê milyonek esker dibê derxistî. Ti diya na esker herê her herbekê erzaqê xwe dibê hewceyayî bi çi hebe bi xwe re dibê. Dibê tiştek bi tena rihê xwe şil fiyadem dibê derket. Yanî eskerê xwe derxist dibê esker got ka qûtê me erzaqê me got hûn birçî bin hûn ê bajara xera bikin ji bo xwarina xwe. Hûn giyaştin ku xera bikin û bixwin wan. Belê. Tu rehem tune bû Cengîz Xan. Cengîz Xan bi xwe navî Tîmocîn e. Tera navî bi xwe Tîmocîn navê bavî wî Îşokî ye. Tîmocîn lawê Îşokî. Belê. Be Cengîz Xan mana wê împarator e. Yanî tu bêje melîkê melîka. Belê. Ha. Fe tu rehma wî tune bû. Belê. Heta wextê Birçî dibûn, birsî dibûn, weke qamîşekî dianîn Erê. û dikir di pêlê hespê de Eh, û xwîna wî dimêt. Heşey hizûran Belê. sed xwarin, Belê. mar dixwarin, gur dixwarin, Belê. ker dixwarin. Yanî Çi tê keta ber? esnafê heywanata çi hatibe pêşiya wan Belê. dixwarbû. Edaweta Cengîz Xan dibê bû alemê gişî têkit bin hukmê xwe de. Belê. Rast e. Bes îca ew çû Cengîz Xan, lawid wî man û nevîd wî man, ehfadid wî man, ewa nev yeka kir. Belê. Yanî ê. He coğrafya me talan kirin, xera kirin. Ê hat coğrafya me holako. Xela kirin. Holako quwadit xwe. Bayindor û Baco Kotoboxa ew hatin welatê me û ewan miletê Kurd behdil kirin. Û Rûsye istihal kirin, Rûsye. Belê. Yanî erdê Rûsye gelek pahnî mezin e. Belê. Ew jî îstîla kirin, yanî zeft kirin. A. A. Baraka lawê Cûcî. Rast e. Lawê Cengîz Xan, Baraka lawê Cûcî, lawê Cengîz Xan, Rûsye kamîlen istihal kir. Rast e. Rûsye kamîlen istihal kir. Ê Bexda istihal kir Holako bû, lawê Tolî, lawê Cengîz Xan. Rast e. Sala 656 ê Hicrî, dibe 1258 mîladî, du mayîka Xelîfê Ebbasî, El-Musta'sim Billah El-Ebbasî, kuşt û umera'id Bexda û e'yanid Bexda û umera'id Ebbasîya hemî kuştin, gi kuştin. Yanî hinek muerix dibê melyonek kuşt, elf û elf û hinek muerix dibêjin 800 hezar kuşt. Yani dagirger kir. Belê. Dagirgerî kir. 800 hezar kuşt. Rast e. Fe yanî wekî em bêjin yanî zemanê dewleta îslamî de Kurd mezlûm bûn. Belê. Buweyhî hatin zulmî. Selcûqî hatin zulmî. Mexûl hatin zulmî. Yanî hema hecî bibor li wir dewleta îslamî em karin li du ciya par bikin. Yek jê serdema Pêxember aleyhî selam û xulafayê raşidîn. Di wir de te dî bilindaya kesî li ser kesî tune bû, bilindbûn bi teqweyê bû. Di pey wan de qesta û a pey wan Ebbasî û Emewî ne. Taban. Belê. Taban. Ji bo temaşevan mexsed. Pêxember silavet Xwedê lê be. Pêxember hat risaletê dînekî. Rast e. Dînekî rê alemê bide. Rast. Û û alemê neşil bike ji tariyê derxe ber rohnayê. Belê. Da helaliyê zanibin û heramiyê zanibin û. Di însana bû wek diranê şeh beramber hemûya. Bes idil piştî pêxember Piştî wî belê. Idil piştî pêxember hatin manî îslam îslam çiqas derre el nuzulê ye. Yani pêxember got xeyrul qurun qernî wellezîne yelûnehum wellezîne yelûnehum. Rast. Fe em çiqas derre sulmanetî çiqas derre kêm dibe. Zayîf dibe kêm dibe. Zayîf dibe. Rast. Fe wextê de İslam Hukmê wê nayê tetbîqkirin. Wextê İslam zeî bû yani hiqûqê hiqûqê eqeliyata jî Ê cem dewleta erebî ge hedim bû. Rast. Gelek tedeyê li wan kirin. Yani dewleta Aqwîn lo hat û Qereqewîn lo ewan jî zulmî li Kurda kirin. Rast. Safewî hatin cemaeta Şah Îsmaîl Safewî û heta dewleta Osmanî jî wextê hat gelek zulmî li Kurda bûye. Yani beşer çiqase bêje çiqase bêje xelas nabe. Belê. Selahattîn we behsa wî kir dema me şixulê deh deqa mayî hema tu dixwazî hema Selahattîn em ê biqedînin. Selahaddîn Eyyûbî. Bila ji Apê Salah re kamil. He? Bila kamil ew baxivin. Çünkü deh deqîqa Erê erê ji xwe apê me Hecî Salih em dibin. Selahaddîn min got behsa dîrokayî kir we neqedan. Hema şixulê deh deqa. Selahaddîn Eyyûbî Rehmeta Xwedê lê be, piştî apê wî Esedidîn Şêrko emrê Xwedê kir, ew bû sultan li şêna apê xwe. Belê. Selahedîn zilamekî mutedeyîn bû. Belê. Zilamekî xwedênas bû. Selahedîn dûrî zulmiyê bû. Selahedîn dûrî siyasetê jî bû. Yanî Selahedîn di wextê xwe de hegeviya ba. Belê. Selahedîn hegeviya ba wê dewleta Kurdî çêkiriba ne serî heye û ne binî heye. Bes Selahedîn ji ber Îslamê dikir. Yanî heyata xwe biqedand. Belê. Heyata xwe biqedand, alîkariya dînê Îslamê dikir û tu zanî di wextê wî de jî melîkê Almanya û melîkê Fransa û melîkê Brîtanya Ricardos Richard Qelb el Esed û Fîlîp melîkê Fransa gib ewa bi sifuna bi merakiba. Rast e. Hûn Erê bi gemî mezin bûn ne ew bûn. Dihatin ewa wan du Qudsê bû. Yanî xaçperest dihatin ji bo erda Îslamê îstîla bikin. Ew hatin bi tabiekî dînî. Ew hatin bi tabiekî dînî ala esas zulmî li fila dibe. Rast. Û hatin Qudsê. Tu zanî Quds beledekî yanî muqedes e li cem cuha û li cem fila û li cem Sulmana. Li cem her sê dîna jî. Rast. Ew ew qibleta ewil e ûla el qibleteyn e. Rast e. Û thalîth el heremeyn e. Yanî Qudsê ye û Mekke û Medînê ye her sê. Evana muqedes in cem dînê Îslamî. Rast. Fe ew hatibûn yanî elesas wê Qudsê bistînin. Hatibûn da Qudsê bistînin. Û ciwamêrê Îmadeddê Zinkî jî eslê wî ev harîkariya dikir ziddê wan de. Fe piştî emrê Xwedê kir îca lawî wî hat, lawî wî çû. Mamê Selahedîn Esedidîn Şêrko hat salekê teqrîben ma çû. Îca Selahedîn ew bû sultan. Selahedîn dewla Fatimî seqet kir li Misirê. Erê. Dewla Fatimî seqet kir li Misirê. Hukm li Misirê kir û hukm li Şamê kir û hukm li vî şirîtî xist. Yanî tu hegalê bikişînî te re Mûsil, Mûsil tevarîsê wê û erdê wê tu hegalê bikişînî tabi'ê Şamê ye. Belê. Erdê Iraqê erd Sewad ji bîndîniya Bexda û xwar de ye. Belê. Ev Iraq e. Mûsil jî bi ser herêma Şamê ve ye. Belê. Belê. Mûsil e, Mêrdîn e, Diyarbekir e, Orfe ye, ma mintaqa Wêranşarê, ma Wêranşar hîna ne daxilê hudûdê Tirkî de. Eva gi berê tabi'ê Bîlad Şam bû. Erê. Bes tu zanî hindî xezewat hatin û hindî ew hatin heta dû mayîka wê tîfaqiya Sykes Pîko hat. Kurd bûn çar parçe. Rast. Berê di zemanê dewleta Osmanî de yek parçe bûn. Yek parçe bûn. Rast. Yanî têş Kurdê Mîsil aqlê te qa yanî qet'u kiriba li Iraqê tê çûba Sûriye, tê çûba Tirkî, tê çûba Îran. Hudûd tune bû. Tune bûn rast. Îtîfaqiya Sykes Pîko piştî Herb el-Alemiye el-Ula sala 1916 Rast. Sykes û Pîko. Yani herba cîhanê yê ewil a yekemîn. Herba cîhanê ewil. Aha. Sykes û Pîko wezîr xaricê Brîtanya wezîr xaricê Fransa çêkirin. Û ê Rûsya. Rûsya jî nav de. Rûsya ilmê wê tê hebû. Rûsya ilmê wê tê hebû. Bes wê çaxê Rûsya Rûsya zîîf bû. Belê. Rûsya li Qeyseriye zîîf bû. Dewleti bi qewetî bi qewet Brîtanya bû û Fransa. Evana yanî hukmê wan hukum bû ji dewleta gişa qewettir bû. Fe rabû ewan yanî emlakê dewla Osmanî li xwe wezî kirin. Sûriye û Lubnan gihîşt Ferense û Iraq û Urdun û dewletut Xelîcî gihîştin Îngirêzî. Wextê hudûd lê xistin yanî subhanallah heta li vê rê jî heta li vê rê jî Kurd zulumî. Yanî ya xerîb Emo Hecî te dî vana li gor menfaetê xwe ew sînor lê xistin. Kurd jî miletek bûn. Li ser erdê Osmanî li gor rîwayetkê 23 dewlet, li gor yekê divê 28 dewlet hatiye avakirin. Ji xwe tişt nedan Kurda. Kurdê di ber xwe dan jî Îngilîz teyare rakirin ser wan. Îje ya xerîb, ya xerîb ev hêzên emperyalîst ev ê Ewropa zulm li Kurda kirin. Yanî ew Kurd jî miletek bûn wek miletê di Ereb her eşîrek kirin dewlet. Ya xerîb gî îro jî Kurd çareseriya xelasiya xwe di wan de dibînin. Derin ber deriyê wan. Wan nehişt em em bibin tiştek. Wan mafê me bindest kir. Ya xerîb îro jî Kurd dibe avana wê piştgiriya me bikin. Wê heqê me ew ê bidin me. Wan heqê me wan dar kirin. Ê ma ma wê Kurd çi bikin? Pişta wan tune ye. Belê. Yanî wextê herba alemiya ewil sala 14 me heta sala 18. Belê. Yanî ma yan tu kar bêjî pênc sala me. Ma wê Kurd çi bikin? Muaheda Versay çêbû, piştê wê muaheda San Remo çêbû. Muaheda Sîverê hiqûqê Kurda beyan kirin tê de. Erê. A Sewrê. A. Erê beyan kirin tê de muaheda Sîver. A. Bes heqê Kurda Kurda xwar. Belê. Wela hema hecî bi rastî jî destê me ji sohbeta we nabe. Înşela em ê bi we re berdewam bikin sohbeta xwe. Dema me hema sê çar deqe mayî. Heger hûn bixwazin silavkê ji temaşevanê çar perça ji yê hemû Kurdê dinyayê ji hemû temaşevanan re gibişînin. Sê çar deqê me mayî. Em ê bihêlin beşek din yanî Ev yanî di heqê eşîra di, di heqê kîkan di, Selahattîn Kurd in. Em ê înşallah di beşek di, di programek di de em ê berdewam bikin. Wala Ji bo ku ez peyva wan nebirim. Ez gelek silava dikim li miletê Kurd giş. Aleykum Li selam. her çar parça. Aleykum selam. Heta yê li xaricî bi. Belê. Ez silavê li miletê Kurd giş her dikim. Ferden ferda, mirov mirov. İnşallah çiqasa zulmî dîtin. Belê. İnşallah wê rojek bê. Wê rojek bê. İnşallah. Belê. Heqî heqî lazim rojekê heq Bê damezrandin aynen rast e. Wê bibijî. El heq ya'lu ve la yu'la aleyh. Belê. Yanî kesekî xêr zulmê nedîtiyê. Ez bawer im yê gil li însaniyetê û li kurda jî bike xêrê nabî. Manê tu zanî çawa? Muşkîla aloziya alemî. Hemî giş aloziya alemî gi mesalih. Belê. Gi mesalih. Hega ne dehwa mesaliha ba kurd heta îro nediman bê dewlet. Rast. Bes mesalih fîd û stefîd. Yanî hege di wextê wê de îngilêzî û ferensevî ya ba kurd ne kêmî sîh milyonî bûn wê çaxê. Yimkin nuha kurd bûn 45 milyon xwe 5 milyonî jî dixin. Belkî zêdetir jî a. A yimkin zêdetirî jî. Bes wê çaxê kurd ne kêmî 25 milyona heta 30 milyona bû. Yani ya xerîb eşîrê ereba kirin dewlet. Eşîr eşîr yani ji mara eşîra qey 10,000 wê çayê belkî tuna bû. Ebeden nuha Behrên Behrên. Behrên a. Birleşik Arab Memlükleri, Kuwait. Ev ev din e. E. Ji Ereba 22 dewlet damezrandin. Ji Ereba 22 dewlet. Yanî ev jî ez dibêm heyfa Selahattîn ji me hilanî. بالضبط. Eva bi serê xwe ye heyfa Selahaddîn. Çunkî te dî go ew generalê Fransa wexta şû Şamê. Go nigê xwe li tirbayê xist go rabem şûn da. Go ha qed udna ya Selahaddîn wextê ji Lubnanê hicûm da Dîmeşqê Şamê û Yûsif El Azme wezîr dîfaê Sûrî kuşt Belê. û Melîk Fêsel berî bê Iraqê tera melîkê Sûriye bû. Belê. Û wî rehil kirin Ewropa çû li ber turba Selaheddîn sekinî goha qed udna ya Selaheddîn. Got lingê xwe ji lê xist got ran sûd dihat. Ha qed udna ya Selaheddîn ruxme enfik. Belê. Bes hemû hecî ez dibêm ev ji xêra Kurdan re bû. Tê bê çima? Bine dewletê piştî Osmanî ava bûn zulm li dîn kirin. Zulm li miletê xwe kirin. Belê. Zulm li cîranê xwe kirin. Wa. Bine Seddam Ereb bû zulm li Ereba jî kir, li Kurda jî kir, li Turka jî kir. Li hemû Ew ê însanan. hemiya kir, Le gişa kir. bes ê pir kişandin Ereba jî kişand. Ereba jî bi qasî ji Kurda kişand. Qeddafî Ereb bû zulm li miletê xwe dikir. Yanî Huznî Mubarek û Enwer Sadat ev ê Misrê û ê Sûrî Hafiz gişa zulm li miletê xwe kirin. Belê. Yanî ez dibêm hinekî bê bêîman û bêdestmêj biba serokê Kurda wê wan jî zulm li Kurda bikira. Û zulm li Îslamê jî kirin, neyartiya Îslamê kirin. Turka û Ereba û Farisa piştî Osmanî bi qasî neyartiya Îslamê kirin ancax Ebû Cehîl ha qasî kirî. Ne werê? Wa bû. Yanî gelek şêx û seyda û mamoste û rewşenbîr daliqandin. Ê Kurd ew jî nekirin, zulm li Îslamê nekirin, mezlûm bûn. Û zulm li cîranê xwe jî kirin. Ê xurt êrîşê ê qels kir. Ji wê hêlê dîroka Kurda paqij e. Zulm li miletê xwe nekirine ji bo ne dewlet bûn. Belê. Zulm li cîranê xwe nekirine ji xwe bindest bûn. Û zulm li dîn nekirine xwe bi dîn girtine Ebed. bilakis. Ez dibêm rojekê Heger ev umet li hev bicive, bê ka em kê bidin pêşiya xwe ji bo em giş tifaq bikin, ji dîroka Kurda paqijtir dîrok tune. Û yanî Ereb çawa bi Tirka bawer be? Ana li cem e yanî di heqê heqê Ereba de dibê Ereba ji paşî dibê me xencer kirin. Tirk dibêjin. Ereb dibên Tirka zulm li me kiriye. Rast ew jî rast dibêjin. Yanî ê ê Kurda ka kesî wer dibêjî tune. Tarîxa Kurda. Ev bi Siûd bûn, ev dewletek wek a wan ana jî me re lazim. Ana jî em ê wek Seddam zalim bin û wek Qeddafî û wek Esad gi dewletek me yî werê û em ê zulmê zulmê li miletê xwe û li dîn û li cîranê xwe bikin, ana jî em navêjin dewletek wer. Tu dibêjî tu Kurd navêjin, dilê tu Kurd a dewletek wer tune. Miletê Kurd. Belê. Miletê Kurd Weke dadibêjin bi sura ame. Miletê Kurd dilî wî tenik e. Belê. Daîmen rehma wî zêde ye. Kurda tarîxa xwe gişî di. Îca em narin tarîxa berî Îse pêxember. Yanî roja da dîn çêbûne ji Îse pêxember û vir di. Tera Kurda zulmî kesekî nekirine. Û heta îro jî. Belê. Zulmî li wan bûye. Zulmî li kesekî nekirine. Manê ez dibêjim te, hega Salaheddîn bi sulmaniyetiyê girtibû û adil bû. Yanî, yanî, yanî hesêb li cem te Melikê Îngilîzî esîr kir. Rast e. Û berda. Û berda, a, rast e. Û berda. Rast e. Salaheddîn însanekî bi sulman bû û yanî wekî dibêjin dijmin, dijmin berî heval methî wî dike. Ana jî li Ewropa dibê di gelek zanîngehê wan de, di zankoyê wan de, ev unîversîte, dibê edaleta Selahaddîn ew hilma wî dibê bi dersî tê xwendin. Adil bû. Û û ordiya wî ne kurd tenê bûn, tirk jî tê de bûn. Tirk jî Ereb tê de bûn. Gelek qomandarê wî namdar tirk in. Yanî demekî edalet li cem dîtinê. Adil bû. Adil bû. Selaheddîn rehmeta Xwedê lê be ferqî nedikir navêna Tirk de û navêna Kurd de û navêna Ereb de. Ji xwe gi edalet gi edalet hebe îro jî yanî tu Kurd ferqiyê naxe navêna xwe û Tirka û Ereba û Farisa û tu Tirk û Ereb û Faris jî gi çaxa bi edalet hukum bike Ew jî ferqiyê nax nabê navana. Yanî nax nabê na ziman û qewmiyetê. Çunkî malûmê wey jî Xwedê Teala dibê dibê me we gerand qebîle qebîle û eşîr eşîr zimanê me we cuda kir. Bismillahirrahmanirrahim ya eyyuhennas inna xelaqnakum min zekerin we untha yanî وجعلناكم شعوبا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم. Yanî heqîqeta wê ev e. Ji ber gê ji ber gê vana zulm kirin Ê Kurda jî got mafê ji we re heyî bera ji mer jî hebe. Ma ne were? Wa bû. Û vêya heqek jî. Tiştê ji wan re heyî bera ji mer jî hebe. Hek ew rakin sînora ji mer jî ne lazim. Belê. Kurd mezlûm e. Mezlûm e, belê. Ev Kurd vê zulmê li me nekin. Heta Belê. Kurd dibêjin zulmê li me nekin. Manê tu zane de'we li cem mesalih e. Belê. De'we li cem mesalih e. Belê. Çi miletê hatî, çi miletê hatî dibê ji Kurda bixwe û nedê. Belê. Dibê Kurda bixapîne. Û jor nexe. Yanî nehatine bê eva min dîn anî, eva ji te re dînê te û ev xatirê te. Rast. Na. Nehatine. Hatiye hukum bike, hatiye hukum bike. Hebkî ji bêtifaqiya me jî hemû hejî. Û çi ye hacî we? Erê, manê Kurd berî berî seqafeta wan î siyasî kêm bû. Rast e. Seqafeta wan î siyasî kêm bû. Erê bisulman bûn, bes seqafa siyasiyê tune bû. Rast e. Mileta giş e eşxwer kirin. Rast e. Ev hesêba kirin. Miletê Kurd bi dîn girtibûn bes. Rast e. Ev hesêba nekirin. Rast e. Welîhada man Di bin emrê filan de û bin emrê filtan de heta îro. Mamê Hecî wala dema me qediya înşallah di bernamak de ciya mane em ê lê berdewam bikin. Belê temaşevanên hêja îro jî em li Kurdistana Başûr li parêzgeha Mûsil li gundê Minarê û Til Edes bi Mamê Hecî Salih Yûnis bavê Erif re di derheqê dîroka Kurda de Me hevpeyvîn kir. Bi rastî Mamê Hecî gelek bernamê gohîn em ê jê îstîfadê bikin di derbarê kîkan de, di derbarê eşîrê çar perçê Kurdistan de yê go hîn agahiyê go we temaşevanên hêja agahdar bike hîn di Tûrkê wî di gelek tişt hene bes îro em hatin dawiya bernama xwe heta bigihîştina bernamakî de Her şad û bextewar bin, emanetê Xweda bin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.